sad and sorry I couldn't be with you because of the condition of the road, but my heart is with you and I would love to celebrate women in art always. Thank you for organizing such a nice festival and thank you for including me. I hope I can visit you someday. And I would love to send you my warmest regards and this very favorite song of mine. Haydi dilbere, haydi dilbere, hay nazike, hay asmere, kazu supay mana bere, bawer nakim dam bar gere. Kul barane, refike çû. Çapemeniya Azad. Ez vê xelatê diyarî Yilmaz Guney ku îro 9ê Eylûlê salvegera wefata wî ye, derhênerê Kurd, di heman wextê de bi taybet vê diyariyê û vê xelatê diyarî giyanê.